bikin. Em bi hêvî ne û ew jî diya wêne. Ekîpayê gelekî pê were. Ev gund ji xwe tor e. Gelek tiştên xweşik min hene. Ev pirtûk ji xwendevanê re. Gelek tiştên xweşik min hene. Ev çi bû? Navê min Rûşan Çolî ye, ez endama Koma Şano me. Îro me me di mesrehê qedimandin. Navê wan bi erebî yek jê Şiruqi Şems e, a din Qisat Kelb e û me pê re şehadeyê xwe jî standin, şehadeyê me yê asta didwa û em pir kêfxweş in û ez bi hêvî min ku milet jî kêfxweş be. Ez spasiya Master Ebdurehman û Master Sîmav dikim li wan hişt ku em bigihîn vê dekê û spas. Navê Merwa Îbrahîm e û îro wek hûn zanin me îro me erdê xwe pêşkêş kir ji bo em şehadeyê xwe bistînin. Me erdê xwe pêşkêş kir û ez ke mesreh de dora min navê Gewrê bû û em gelkî pêr westiyan du mehan pêr westiyan û spasiya mamoste Sîmav dikin ji bo ku wêna jî alî me kir heya ku em bigihên vî alî yanî vî cihî û em gelkî pê kêfxweş bûn û înşala milet jî pê kêfxweş bûn û siheta we xweş. Hemû zimana daxivim, ez bi yabanî jî daxivim. Yabanî yî? Ema tiştekî li ser yabanî zanim? Na, ez nizanim. Û tu nizanî ku li yabanî împaratoreke mezin heye? Rehman Îbrahîm Elî, endamê Koma Şano û rêvebirê perwerda. Ev her du şano îro hatin pêşkêşkirin wek encam ji du perwerda re du beş bûn. Beşê zarok ji 13 salî bi xwar de û yê asta nêvî ji 13 salî bi jor de. Ev her du şano ya yekem bi navê Kîrokê Şiyar Bike ji wêjeya Yonanî bû û ya diduwa bi navê Çîroka Kûçikekî ew ya Sêrgî Çînkov bû. Her ev perwerde her du dor sê heyva dem xwar di heftê de di ders bûn. Di dawiyê de ev encama wê bû. Em hêvî dikin ku em karibin di vê derfeta ha de em gavekê bi alî avakirina şanoya kurdî de bavêjin.